bir nizanim çi bir tê mena çi bawer bikim nizanim lê dizanim bir û nebir salên emrê min bir dizanim çima bir û nebir wekî tinaza mir û nemir çep û rastên guhertin ji parastinê avan dizanim pir tişt bir çi bir çi nebir ne tenê ax û wargeh û çende belkûm piran pere bir lêberê her tiştî canê me canê min gelê min axa ji wê de jî welat rehê min bir ew reha ku ticarî ne min ne însaneke bir û ne jî bi xemsare qet tişteke dernebir dîsa jî tevî hîn bêxeman xemserên dile ji dilê ên axa min ji me û ji min bir bir gel pêwîstî an jî şertname ya jiyan ku hem avan hem bê daxwaz şahîdê ên bir biratî çima hîn ê me mabest tevî ketkaran bi bir û bi em û hev çima ne bi dil û bi bir biratî ticarî ne mabest safîtî şewlê dubare tekbirinan bir mîna her gelên cîhan dema mijal pîvan û destkeftiyên bihev û giştî dibe mafê her bir bir û bîre ger tevî maf û xakê û welat azadiyê bir sersera û serçava bir xwezayî jê ji xwe divê her kurdekî û însan nav lêkirî bibe bi hebûn bîrê bir bir ticarî nebû bi bîranîn xweşikayî têk bir ger mîna mektebê serxebûna bîrxwezanê bir li dû deman gelan dîsa jî li gel zext û êşan her wiha zanabûnê bir çima nebin em hem ji bo rizgariya bîrê dibe sedema manî tevî hûrî bir pêşawa kalên me mîna malla Mustafa ticarî nebûn nîqaşa têk bir û nebir û bê bîrê man û bê maf man û têkbirinê bir hele birîna xakê ya bi navê welet qet nebir dem ji deman bi daxwaza biratî pêkhatiyên yekpare bûne qurbanên ên têk bir serî bilind mella Mustafa û gelê Kurd qet ne bi wan ne jî dilê qet birînê lê nebir bi eşqe dil li azadiya bîr û nasnamê bê çi bir lê dilê hezkirina Kurdan û Kurdistanê bir